Ji Qamişlo mêvanekî me li ser van civînan heye. Birêz Muhammed Musa, Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyeyê li gel me ye. Birêz Muhammed tu gele bi xêr hatî. Destpêkê dişey bû me beheskey ka çi hûrgilî û zanyariyên hewa di derbarê civîna Hesedê û Ehmed Şer'a hene. Bawer bike yanî heta niha tu tiştekî wilo resmî ji bo civatek bi vî rengê hanê ne ji aliyê rêveberiyê û ne ji aliyê HSDê nehatiye ragihandin. Em wek ehzab jî yanî em ehzabê PNKê ne, ehzabê rêveberiya xweser in yanî bi nisbet me jî tiştekî wilo em agadar nebûne. Eger tişt nebûbin di tariyê de yanî hay me jê tune ye. Em dibêjin eger tiştek di vî îtîcayê heba gerek wek dibê em agadar bûbana bi van tiştê anê. Em jî wek we di xilalê Facebooka û sefehatê wek dibê tewasilê de me jî bihîstiyê eno danûstendinek bi vî rengê anê bûye. Fî kul ehwal heta niha tiştekî elenî û resmî bi vî îtîcahnê ha nehatî kirin lê tiştek ez karim ji we re bêjim em ana xwe hazir dikin ji bo em derbas bin hundirê kongirekî berfireh hemû partî û ehzab û fealiyetê hene di Rojavayê Kurdistan de em bi hevdû re karibin programekî ji xwe re deynin û li ser erdiya wek di wê programê hanê danûstendinek siyasî bikin. Heger tiştin çêbûbin di nav Qesedê û rêveberiya ana di baweriya me de yanî wê tiştên bêtir girêdayî bin mijarê eskerî ema bi aliyê siyasî de wê tiştek tune be. Baş. Yanî tu dibêjî ev civîna ku hatiye kirin pêtir li ser mijarên eskerî bûye weke ku tu dibêjî. Baş e. Hin nêzîkbûna Hesedê û Heteşê çawa dibînin birêz Muhammed? Ez dibêjim heger hatibe kirin, min negot hatî kirin, ez dibêjim eger hatibe kirin bêtir wê mijarê eskerî bin. Pirsa te aliyê da min fêm nekiriye. Belê, pirsa min a aliyê din, nizîkbûna Hesedê li gel rêveberiya nû ya Şamê hûn çawa dinirxînin, bi baweriya we dê çi bandorê li ser deverê bike? Em bi zelalî vê mesela han dibêjin. Em dibêjin rêveberiya nû a Şamê di hundirê zemenekî gelekî kurt de wextê hat wek dibe nîzamê Beşar el Esed hat roxandin û bedilê wî hat temînkirin. Ev a teb'an bi piştgiriya dewleta Tirk bû bêşek û şubhet. Hemû rengê alîkariyê jêr tewfîr kir û temîn kir û ronkaya kes jî ji aliyê hêzê navnetewî de hebûn lê di hundirê şirût di mueyen de. Ev rêveberiya Şamê meha min gelekî mezin li pêşî hene. Gelo ev rêveberiya gi kev navê Cebhet Nesra bû û wek divê ana navê HTŞ'ê yanî Ehmed Şam e, Ebû Mihemed Colanî, îro Ehmed Şer'e, gelo guhertina şekil û nava wê tenê bes be, ev pirsgirêkê di hundirê Sûrî de, pirsgirêkê iqtîsadî, îctîmaî, siyasî, meseleyê demokratî, mafê pêhatê di hundirê welatî de bi xelfiya xwe yê netewî, bi xelfiya xwe yê dînî, mezhebî, yanî Kurd, Siryan, Ereb, dînêk hene, mesîhî, Elewî, Durzî yanî mesail ne bi rastî gelekî wek dibê giran û muhim hene pêşeroja Sûrî li ser wê ava dibe. Ev dewleta gi çavê Sûriya bi tevayî bi hemû reng û lewnê xwe gi lê ne bi çi rengî bê avakirin li ser enqadê dewleta îstibdadê gelo ev rêveberiya nû muehel e karibe van pirsgirêkê han û van qedayê herî mezin îstîab bike û li ser dewê wê jî li ser wê erdiyê karibe welatekî nû, welatekî hevbeş, welatekî vê hala hanê di hundirê Sûrî de îhtîwa bike û îstîab bike, di qenaeta me evaya wek divê bi hacetê wextek û domek gelek dirêj e û belkî em ne di wê baweriyê jî de ne, eqliya ku zihniya bi vî rengê hanê di zemenekî qiyasî de wek xelk teweqe dikin ke em her tiştê di hundirê Sûrî de wê bê helkirin. Em binerin rojê tê wê isbat bike ev zihniya hanê fe'len karibe nêzîkî van mesaila bibe yan na, le'nu bewadirê wê ez dixwazim vê nuqteyê ji tilmukdarî bike, bewadirê wê ana ev îdara Di teşkîlatê nû ser mistewa wîzaretê kamilê wan ji Cebhet Nesra ne, ji Heyet Tehrîr Şam in. Heta hulefaê wanî ev ê di de wek hinek grûp û tor û sîwan hene, heta teawunê ji wan jî naxwazin, bêtir yek lewn û yek reng. Di îdara nû de hatine danîn û cemaetê Cebhet Nesra û Heyet Tehrîr Şam in ne xêrî wan. Baş e. Birêz Muhammed, we behsa sazkirina kongreyekê kir ku hemû alî tê de beşdar bin. Ev kongre kî tê de beşdar dibe, kengî tê sazkirin? Em Le'nu zêdeyî civatek û du sê çar çêbûn û em ana civatek berfireh piştî wê ya em dixwazin û em dixwazin destnîşan bikin di hundirê wê civata han de em wek Kurdê Sûrî di hundirê vî welatî de Kurdê Rojavayê Kurdistan xwestekê me çin in nerinê me çin in em ser wî esasî kar û xebatê xwe dimeşînin û her yek wê bê dawekirin ehzab partî bi tevaya xwe bê sisna. Û heger te dît gotin yanî mere mecbûr e carna bi nav bike her du îtar partiyê PNK û partiyê ENKS û partiyê ji ser her du sîwana du îtara û fealiyatê civakî çalakvanê civakî yanî roşenbîr nivîskar fealiyatê am her yekî xwedî rol xwedî dewr her yekî karibe tiştekî bêje di hundirê kongrekî wilo de Kamilê wan bi tevayî wê bên dawekirin û wê dawe ji wan re bê şandin û em hêviya me ew e. Em hêviyê dikin her yek dewra xwe nemirîne û her yek hazir bibe û her yek were gotina xwe bêje. Birêz Muhammed kî bi sazkirina vê kongreyê radibe? Aliyên Kurdî xwe ne yan jî aliyên navdewletî ne? Fransî û Amerîkî? Na na aliyê Kurdî ne. Aliyê Kurdî ne. Aliyê navdewletî gotina xwe ji me re gotin. Gotin em dixwazin wek Kurd hûn îtîfaq bikin li ser sîxakê, li ser bernamecekî, li ser nerînekê, li ser bawerîkê. Hûn ji bo Sûriye xwesteka we çi ye? Hûn Sûriyek bi çi rengî dixwazin û hûn ji bo Kurd xwestekê we çi ne? Çareseriya pirsgirêka Kurd di Sûrî de hûn bi çi rengî derin? Lijna tehdîrî em hazir dikin û em bi hêvî ne yanî ew lijna tehdîrî ji me camê ehzaba û fealiyatê serbixwe ne wek min got roşenbîr in, nivîskar in, oldar in îla axirihî û em bi hêvî ne birayê me di enekê jî ew jî bên di nav kevin. Em ê wan dawe bikin. Di nava vê lijneya amadekar de heye? Ez gudarî dikim lijna amadekar em ana teşkîl dikin. Nek me hazir kiriye, em ana teşkîl dikin û em bi hêvî ne ene kese jî nûnertiya wê di hundirê vê de hebe. We pêwendî pê Ji wan bixwazin. We pêwendî bi wan kiriye? We daxwaz jê kiriye? Em ê em ana programê me heye di ronin gelekî kurt de em ê pêwendiyê bi wan û bi xeyrî wan bikin. Amadekarî ana Partiyê PNK'ê ne û em ê bixwazin qaîda wê berfireh bikin û her yek her hizbek û heta kesên serbixwe wek min got roşenbîr û nivîskar û fealiyat û oldar tev dijî wê temsîl bibin di hundirê vê lijna amadekar de a tehdîrî de. Li ku derê tê sazkirin Birêz Muhammed? Li Qamişlo, li ku derê? Ci hatiye destnîşankirin? Kar û xebat a li Qamişlo ji bo wê ya dibe, lano xarîcê Qamişlê em ê li kî de bikin. Li Qamişlo ev kar dibe û civat berdewam in û nîqaşat wek dibê berdewam in û em bi hêvî ne yanî her yekî wek dibê xwe bibîne me'niyê bi qediya Kurdî û qediya Sûrî bi tevayî û avakirina welatekî wek dibê demokrat û piralî û nenavendî û bi talî pirsgirêka miletê Kurd û hemû pêkhata xwe bibîne xwediyê wê û îstîdad û hazirî li cem heye kar û xebatê ji bo wê bike, em bi hêvî ne wek dibê derbas bi hundirê vî mehfelê han û xwedî ra'y û mewqif be. Baş. Birêz Mihemed pirseke din jî bikeyn. Piştî ku ENKS'ê li gel Mezlûm Ebdî civiya, niha dê civînekê din hebe di navbera ENKS'ê, PYNK'ê û ENKS'ê, Mezlûm Ebdî careke din û encamên wan civînan çi bûn? ENKS'ê û Mezlûm Ebdî wê li hev rûnên ne ev girêdayê bi berêz Mezlûm Ebdî ew ê biqerirî nikaribe bi wan rûnê yan na. Eva karê wan e ne karê me ye. Lê wek partiyê PYNK'ê em bangawazîkê ji vir li ser Rûdawê, li ser televîzyona we em ji wan re wek dibê tewcîh dikin û em dibêjin hevalno, Birano, piştî rûniştina Mezlûm Ebdê re bi rastî li ser ragihandinê hinek gotin û ştexalî derketin nediket xizmeta îtîcayê yekîtiya helwesta kurdî. Em bêvîn hûn li xwe vegerin û xwe muracee bikin û îro demek taybet e û miletê me givaşek mezin li ser heye hem di hundir û hem di ji derve de û heta niha wek divê qediya me bi wî rengê pêwîst e nehatiye guftogokirin li ser û ne tu diyalog jî li ser. Ji ber vê yekê em dibêjin di vê dema taybet de pêwîstiya me heye em li cem hev bin, destê me destê hev de bin û em qediya miletê xwe di vê dema han din serxin. Baş e. Berêz Muhammed, hewlên Amerîkî û Fransiyan gihiştine ku derê? Civînê wan yê we li gel wan berdewam in, daxwaziyên xwe bi nivîskî we dane wan? Axir car me bi Mûsê Fransî dît cara dawî belkî di hidûdê deh 12 roj çêbûye. Eşkere û bi zelalî ji me re got. Got divê hûn wek Kurd li hevdû rûnên û wek Kurd helwesta we zelal be û wek Kurd xwestekê xwe hûn wek dibê programekî ji bo wê deynin. Kurd hûn li Sûriya çi dixwazin? Ji bo Sûriya hûn çi dixwazin û ji bo Kurda hûn çi dixwazin? Û helwesta we di alî pêkhata di çi ye? Û got bi tevayî jî hûn karibin nêzîkê hev bibin baş e û israr bikin wek partiyê PNK'ê û ji ber got ez rabim ana ez ê herim ENKS'ê bibînim yanî ez ê hevdîtinekê bi wan re çêkim û eşkere û bi zelalî got got ê ji yekîtiya helwesta kurdî bireve xwe bide alîkî ew xwe derdixin ji derva tarîxê yanî wadih got heger hûn birevin Hûn ji derva tarîxê ne û heger xeyrî we jî bireve ji derva tarîxê. Amerîkî û Frensî wek dosta nêzîkî mesela Kurdî dibin û bi gelek zelalî dibêjin xwe bikin yek, li ser hev bin, ev dema hanê ne dema nakokiya ye, ne Dema ev sîra bêhtir tabi'ê hizbî û tabi'ê wek bê efkar û belkî heta canibê îdeolojî tê de dibêjin îro wek netew nêzîkî vê emeliyê bibin ev a muhim ji we re di merhela wek ana de hûn nêzîkî hev bin mewqifê we yek be em bi we re. Baş e. Birêz Muhammed Musa Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyeyê ji Qamişlo hûn li gel me bûn. Gelek bi xêr hatin. Spas bo we.